Navê Mehmûd Smaîl Bekir e. Di sala 1976 de ez dayik bûme. Ez li Qamişlo dayik bûme. Di zaroktiya xwe de min gelek astengî dîtin yanî ez rastî dibêjim. Taban me heyatekî xwe ji di malê de derbas kir di wê jiyana xwe de ji ber ku ez sankî meselen ne ku ez xwe kêm dibînim ya ez kêm im na. Lê yanî îaq li cem me hebû. El malê delalî bûm ez zaro bûm. Ez zaro bûm ez nav malbatê di wek êgo îaqayî hebû ez bûm. Pir mesela bêjim ca min bi bavê min bi zarokê min î malê bû. Gelkî kêfa wan ji mir dihat. Di jiyana xwe tedî heta ku ez mezin bûm jî temenê min teqrîben dora bû şeş salî heft salî. Ez derbasî medresê bûm. Di medreseyê de biçkekî astengî cana ji mir çêdibû ji aliyê zaroka de tu bike neke waqeyê mewloyê mujtemeyê mewloyê însanê gava ku kêm bi tim insan xwe dûrî wî dibir. Yanî digotin ka mesela çilo jiyana xwe diqedîne, çawa dike, çilo dike. Gelo jiyana wî wek a me ye, heyata wî tebîî wek a me ye. Gelo çila meselen em ê bêjin çekê xwe li xwe dikir, ke serê xwe çûşt, ke dan û sendina wî di çilo çawa li harê çawa bû. Lê ez hîn zaro bûm jî min ti carî ev tişt nedanî bala xwe ji ber ku tim di malê de tim min dişeceandin. Yanî ji gava zaro bûm jî heta ez mezin bûm tevlî medreseyê jî bûm tim malê min dişeceand. Tecîa malê gilkî ji min hebû. Li gor wê tecîha wan jî min jî tim baweriya min me hebû. Tim min digot nekê min. Erê ez zaro bûm jî lê tu bike neke fikra mirov dikişîne bi aliyê bala mirov dikişîne. Însan kî tebîî til şarê wî dibîne til xwe der til wî dinere belkî te dî hinek jî hene dilê wan bat şewitine. Lê em ti carî min netanî bala xwe ez rastî dibêjim jî. Çima di malê de mecala ku ez bi xwe fikirim divê ya heqa xwe mecal nedan min. Tim dan û ser dibim re bû, tim min derdixistin, ez digeriyam. Ez zaro bûm, mesela min dibirin Helebê, dibirin Şamê, çûn û hatin hebû. Min ji xwe re alim dibî, ê ji xwe xerabtir didî. Tim êm min elhamdulillah yanî dîsa ez tebîî bûm. Me xwe kêmî tişkî nehişt. Yani tim meniyatê min xurt bû, tim min digot ez jiyana xwe tebîî bimeşînim. Min digot ti carî ez destê xwe naynim bîra xwe na. Cana me bixara dîst. Bixara min barûma dîst bi zaroka re. Yani gelek wek bê lîstok hebûn di nav zaroka min xwe jê kêm nedikir ti carî. Min ti carî xwe jê kêm nedikir. Gelek lîstik hebûn zarokan min tim zarok jî dikir heval ji xwe re. Min tim ji xwe re dikir heval. Min digot bera ew tirsa min nekeve dilê wan de. Yani heyatekî tebîî bi dibeşan. Nana mesela tiştek netanî bîra xwe heyata tebîî û hemû karê xwe pê dikir. Min bi zarokar dilîst, em diçû dihatim ev tepê dilîst. Têdî ew lîska çavgirtîngê hebû, ewaya bû. Xar bûn, bar û me bûn. Ew têdî ew darkê bê tehto pelonê bê çîna bê ewaya bûn. Me dilîst min ti carî astengî nedanî bîra xwe na. Min nedigot zistankî wilo be. Tim min digot tebîî be. Wek ey însan çilo ye ez jî wek wî bûm. Lê di di dibistanê de zarok dûrî min diçûn. Ez rastî dibêjim. Nedibûn heval ji min re. Ke webekî ke tirsek bû. Ne mişter got waqeyê me di mujtemeyê me dûloyî. Lê hiç got vê tirsê ji. Bala xwe bavêjin, dilê xwe bavêjin, ji mejiyê xwe bavêjin. Min micana mecal dida xwe min xwe nêzîkî wan bikim. Hinek hevalên birkî xwe nêzîkî min dibin sinka jê gilkî jê gelek a jê xwe dûrî min dibir. Xwe dûrî min. Lê cana di malê de min digot min digot ka ez dixwazim di çûkaniya xwe tê dî ez elîmim derbekê. Bolo meraqek ji min hebû kêfa min gilkî ji derbekê dihat. Taban ne got keskî melumat na ewaya wek hîwayetek ji min bi xwe xwe rakir û min bi xwe xwe kewina gilkî kêfa min jê dihat. Min di malê de min digot ez dixwazim ez derbekê bim medresê gelo ew mamosteyê min wê bihêle ya nahêle ya mesele medrese û dibistan û derbek. Lê me mij gomal stazên wana bigîne qenaet ke û ez derbekê wana bibim min bir medresê mekana tê bîra min. Me ew derbek dihesa tê dî gava ku zarok derdikevin ba heywana min di wê çaxê de derbek bi xwe re bir hewşê. Ew derbekê biçûçik bûn wê çaxê ê fexar bûn. Me bi xwe re bir hewşê ansê wê de medresê jî hebûn min dişeceand û wan jî bişeceand. Min li wê de ji xwe li derbekê xist. Zarok gava bala wan kişand hatin kişand xwe anî bi aliyê min de. Anîn bi aliyê min de di riya wê derbekê de min dost û heval ji xwe çêkir. Min gelek hevalê xwe ji xwe çêkir. Ino sankî evaya mubde lê tişkî dixe tiştê ku ew dike bi vê îaqa xwe jî lê em nikarin bikin ne. Heval min heta aneka bi min re ne ji eyamê zaroktî û heta aneka bi min re ne. Min di vê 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 merhela û de û de de evaya jiyana xwe derbas kir. Di nav zarokê medreseyê de jî min gelek heval ji xwe çêkirin, gelek heval hatin bi min re. Di giş di riya wê derbeka han re bû. Taban te dî ez heta sefa 11 min xwend. Ez giyam astê zîraa, min şehada sefa niha stend jî. Ez li zîraa wê çaxê li hîmo bûm. Ez du sala çûmê lê min nekevina. Ez a rastî bêjim. Min malê me carek da min mesela min dikan vekir. Dikana Gazî bû çaxê. Û ez derdiketim şahiya jî. Ez derdiketim şahiya jî wana jî. Lê xelta ku mezin min gava min kir min dev ji medreseyê berda. Ez min xwe berda warê musîqa wana fendi. Min him ez diçûm dibistanê jî û him min karê xwe ê dikanê jî dikir û ez diçûm daweta jî. Yanî di wê çaxê di sitfak carkê min pir çêbû ez sefa şeşa bûm. Mirokê ji roja min xwe nexweş xist. Dawet cem min got, ez dixwazim bes ez herim dawetê. Min ji mamosteyê xwe re min got, wallah ez nexweş im, ez dixwazim herim malê. Got temam, got her malê tu nexweş e. Ez çûm got sitfa xweş got ez çûm got daweta birê wî. Daweta birê min lê dixist, got esas tu nexweş e. Min got Xwedê ji ku zanî got wê ewaya bibe daweta birê te. Min bîra wilo nedibir. Îca teban te dît di wê çaxê de mamosta zanî got derdikevim daweta jî û gelka min dî. Teban ê ku min dişeceand û ê ku tim pişta min digirt bavê min can bû. Birakî min î mezin jî hebû. Rehma Xwedê lê be. Malbat bi xwe pişta min girtin. Malbat bi xwe derdora min digirtin mesela. Ne diş goz kêvanî behsin. Ne diş ebeden. Yanî malbat bi xwe pişta min digirt. Hevalê min hebûn ez nabîna. Hevalê min hebûn wan jî pişta min digirt, wan jî min dişeceand, wan jî min dixist. Warê hevaltiyê de, warê ku dan û stendinê de bi, çûn û hatin bi, yanî tercîh hebû ji alî gelka de. Hem malbat jî hin dost û hevalê me wan jî bidişecean. Heta ez giyam merhela xortanî jî hevalên min bidişecean û malbatê jî bidişecean. Hene ana hevalên min hene bes tedî nelvirin yek jê Şemseddîn bû. Ew jî wilo Nezîr hebû. Di eyamê medreseyê de ew jî zaro bûn. Ew piçekî giro tirs cana aliyê wan ji aliyê min de hebû. Giro tirsek hebû. Lê bûn hevalê min. Gog bê bi cedareta xwe û bi bi dan û sendina xwe û bi riya vê derbeka xwe wan ji wan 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 ji xwe kir heval. Heta aneka jî em hevalê hevdû ne. Her du jî ana li Elmanya ne. Hene ez serbest hebû. Gelek hevalê me hebûn. Yanî em bi nav bikin gelek hebûn. Lê ne ew meselen tu bêjî ketibûn warê tirsa nola ew tirsa go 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 tu bê zêde zêde lê tiştin wilo cana meselen me got me got di mujtemeyê me de wilo tiştin xerîb û ecîb didîtin meselen ew zaron û ez zaro min mesela xwe dîte tabî ê ka meselen ez çilo Gelo ev destî çilo çêbû, çawa bû, çilo bû? Gelo cara me ji xwe zarokayî dibû, va got qey vayê jê bûyî. De ev fikrê zaroktî wilo bû. Ez tim dibêjim jî ez bê kesê kêm bera ti carî vê kêmbûna xwe nehez nefikir û bera pê nehese asla. Ne min Ez tim jî dibêjim û dîs dibêjim. Însanê ku bi çavkî kêmanî te biner ê kêma ê kêmanî tê de ew ne tî. Ez tim jî dibêjim ez dê vera kesê ku bê û dilî bi min bişewite na bera dilî min neşewite. Bera min bişeceyê zê bera ku dilî bi min bişewite û bi nerîkê atifiyetê wilo bi min nerin na. Bileks bera min bişeceyê. Tercîh çêtir e ji wê atifiyetê. Ez rastî dibêjim. Ez carkê li Elalî Koçerata bûm. Taban ew çîrokek bû çêkir. Min ji wilo ji hevalê xwe narim û xeyo. Em herin gunda alê Koçerata. Dinya havîne germ e. Bijîm ku xeyo min em ê herin zê xwe bi çekê xwe ker û lal bikim. Got de temam. Tê çîrokek gelkî xweş bû jî. Xwedê em çûn zina min xityar wilo rûniştî bûn lûyarî kir ser kursiyê wana û hûn xort ma xort bûn. Min jî xwe wilo ker û lal kir. Min cihaz wana datanîn û xwe ker û lal kir. Min dî dengê wan diha min dibû wî heyfa wî heyf û xebîneta wî na feqî got halî ne bes îca bi ser hala ker û lalî jî. Ez ji xwe li wat semem bes min ji xortan min gotîne kej we nekenî yanî. Te dît taban em çîrok cana ji xwe li dawetê mûlo ji baş. Min jî banekî kir min got malê kirê mûlo kir destê xwe jolo kir min got min got ka avê ji ber bî. Wela av anî Ez ji wilo dibirê te zilo vetxwin giyam cem xitiyara ava cemidî bû. Min jî vexwar min got ax çi ava cemidî. Min dî gişa wî got xwedê de law. Kuro got ava ya tişteqil û siba xwedê ew heyf û xebînet hema bi xwedê ne heyf û xebînet awî. Ew gelek tiştî got çîrok ba çîrok ber şê dibûn. Taban destpêka min di sala 1985 de bû. Teqrîbîyen em ê bêjin min di wê çaxê temenê min heft salî û heşt salî bû. Wê çaxê de teqrîben dora sefa pênca şeşa bûm. Bandora ji got ez heş vê aletê bikim eşq bû. Ez rastî dibêjim eşq bû ji derbekê re. Te dî berê jî min keskî min neeliman min xwe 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 fêr kir. Min xwe giyand vê asta han asta derbekê. Eşqek min gelekî gelekî ji vê derbekê re hebû. Min vê aleta derbekê dixist. Û kesê ku min şecean gava ku hişt ku ez bikim vê asta han jî mal bû, malbat bû jî. Û rehma Xwedê lê be çû dilovaniya xwe. Mamosteyê min heta neka ez dibêjim, ez dîs dibêjim mamosteyê min Kamîranê Hesarî bû. Ê ku hişt ku ez jî têkim vî warê han di Min şecean pir wî şeceata mezin ji xwe û cegareta mezin ku min girt min ji wî girt. Ji Kamîranê Hesarî bû, rehma Xwedê lê be. Wî min bi xwe derxist şahiya, bi xwe derxist daweta di civata de civatê mala di wana ji malbatê re ku ez dixwazim wî ji warê malê jî derxim. Tim wek bê di malê de û tim medrese û çîk jî Gogo tiştên xweş li cem vî kesî heye ez dixwazim go vê fetrê bi xwe girêdim gava go te astengî li malbatê tune malbatê go na wek bij mesleha min dixwest wî min şecean rehmetê Kamîranê Hesarî û ez rastî dibêjim ê go hij go eşqek bêtir ji vê dirbikê ez Eşqa bi ser dihere û îhtiramkî min xas ji vê kesê di dervekê re. Fetrakê baş jî min li casê jî xist drams. Min li wê jî xist lê ez teqrîben ewaya deh sal tenê bû. Min bi şahiya min li casê dixist, bi koma botan min li casê dixist. Min fetrakê li erbanê jî xist. Lê dîse eşqa min dîs hat ez vegeriyam derbekê. Eşqa min jî xas jê heye we. Tim wek wê fikr û fikra min tim ser wê derbekê. Yanî el çi aletê xim zî herî vegerim dîs aleta xwe nî derbekê. Eşqa min pir ji wê re heye. Gelek hunermend çûn dilovaniya xwe jî min bi wan kar kir gelek hunermend hebûn. Hunermendê nemir rehmetê Seîd Yusuf bi hefle pêr qedimandin. Bi aramê dîkran re bi wî re qedimandin. Şefîq Bavê Re'ed Azad Feqh hebû, Ronî Cizrawî, rehmetê Ednan Dilbirîn. Ew jî ez pêr çûm Baha Şêxo. Gelek em bêjin bînin ser mesela fenane gelek fenane min war kar kirin. Taban bi koma motan re dema dûr de hîn eyamê gava ku tedî şahî û Newroz wana li aliyê sikê bû. Ez li wê çaxê taban tarîx bi dabit xweşik nayê bîra min lê ez ê dibêjim ez ê di eyamê notî wana de bû. Min bi koma botan baş kar kiriye. Ez em wê çaxê diçûn şahiya jî li Qîra û li Girbawî û gelek dera jî Tir Erbîd. Ew wê çaxê em diçûn hem me'newîyen hum wek kom hum wek alîkarî me bi bûk û zava jîr dikir. Koma botan bi xwe em derdiketin. Me wê çaxê li casê dixist. Ez dîs an ez bi koma botan re kar dikim. Ji xwe evaya Ew cîkî taybet di dilê min de ye û koma botan. Taban ji ber ku ji berê cî min bi war kar dikir û ana ji dîse ez vegeriyam dîse bi war kar dikim ev teqrîben dora heft sal heye. Fetrak hebû sekinî. Lê ji bo belkî tiştên taybet bûn ewana fetrakê baş lo sekinî. Lê dîsa vegeriyan kar. Sala dîsa bi wan kar dikim. Taban me perwerde me fetrakê baş çend tilab nebûn min ders dida wan. Bes ne demekî dirêj bû. Dîsê xwestin wek navenda Muhammed Şêxo xwestin me me nîqaş mevdûr kir. Lê te dî biçekî ev mesela rewş ma rewş wilo nexweş bû çî bû me dî sibe sekinan ana halê me dî sekinan. Kesê ku ji me xwestin hevalên min jin bûn jî û me got di nav wan jî min hevalê xor jî bavê nav wan û nava hinek zarok jî bavê nav wan. Yanî ez jî wek bê dîse mê vegerin mamosteyê bê dîse ne desta navenda hemû şêx xwe zê bidim wan. Taban eşqek min î zêde jêr heye. Ez wê heval im. Yanî got ji me bihata belkî çilem neşta got ser me bigê û havînî min ez got ger me bigê. Eşqa min gelkî jê re ye. Ji biçûkaniya xwe de heta aneka de însan got kêfa wî eşqa wî ji tişkî re hat divê istimrar bike. Ne di nîvê rê de bisekine meselen na mê min nesekinan. Yanî min teqrîben dora pênc sala jî belkî min dev şahiya û daweta û heme tiştî berda. Lê min li malê min dev jê berneda. Min li malê min ji xwe rê dixist. Ji eşqa zêde, ji hezkirina min î zêde jê re. Ez gava ku ez wê dibînim ez gelkî mitefail im. Ez wê dikim heval ji xwe re. Yanî derbek ez wê wek bê hevalê min ê esasî ku ji min re derbek eşqa min gelkî jê re heye. Xwedê ma çê dibi sitfe wilo hene yanî. Weke me bêj cana li malê mesela min ji xwe re min îqaatin çê kirine ji xwe re min ji YouTube wana derxistî ez cana di bafilê li cem heyim. Ez ji xwe re wê bafilê pê dixim ez ji xwe di ber lê dixim. Mesela tiştên tê kev bala min di ka bi vê îqayê re wê tiştên hebin ez karim pê lêxim ya na pê dikeve ya pê nakeve bi rengê dikevî ya na. Li malê cana tiştên wilo hene. Taban ne mustemirê wek tu bêbêjî wek cana wextên vala li birkê cemê jî tune be. Ji ber ku te dî dewam bike li cemê heye ez li şaredariyê kar dikim. Li beşê jenetora ez kar dikim. Ez berî wê li tê li ewla destpêkê li Merabê bûm. Dûr ez hatim mekteba eleqata ji eleqata tê ez hatim man li jenetora me. Ez li wir kar dikim. Yanî dewam bike mesela ji 8 û nîv heta 3. Piştî wê ez têm wek bê piçek rehet ji min re dibêjî û jê pê tê ez dirim daweta jî. Lê gava roja ku tune be ez ji xwe re tiştekî ji bo xwe dadixim. Ez rengekî dadixim mesela ez ê dawet zê li heflakê biqedimîm. Wê ev reng bi vê îqayê keve ya nakeve. Wê pêr xweş be nexweş be. Tiştên wilo cana li cem bala min dikişîne ji xwe re. Taban iştexala min dawî kesê ku bi kêmbûna xwe gava ku hebû pê bihise û tim astengiya ji xwe derxist naxwazim ku her kesek wê tiştê han bîne bala xwe bera tim manewiyatî xurt bit bera tim astayî bilind bi ti carî neyne bala xwe ti carî Bala xwe dikişîne. Yanî va ez yek jê min ti carî nanî bala xwe û naynim bala xwe û min nanî bala xwe eslan. Yanî ez ez ji hemû kesî re dibêjim kesê muaq be ya ew bêjin ihtiyacat xasa be. Ev kes êgo bi lê biner bi çavê kêmaniyê tu zanin ku ew insan kêmanî di mejiyê wî de ye. Lê ez dixwazim ku her kes bera ti carî bi vê îaqa xwe ti carî bera wilo maniyatê xwe neşkîne. Bera tim maniyatî xurt bin, bera tim astayî bilind bi, bera tim karê ku ew bike. Yenî va gelek jê hene. Belkî tiştê ku em dikin kesê saxlem belkî nikare bike. Yanî ti carî vera kes manewiyatê xwe neşikîne. Em dixwazin ku her kes tim xurt be, tim astayî bilind be. Ti carî bi eqa xwe nefikir.